Bi rastî îro em li Ameda Rengîn ji bo Bîrlîk û Înîsiyatîfa Kurda werin ba hevdu em civiyan li vira. Ev civîna me ê du roja berdewam bike. Armanca civîna me tifaq û yekîtiya Kurda were ba hev û di her holî de Kurd êdî bi tifaq û bi yekîtî bin. Belê di 21 Sibatê Birêz Ocalan ji bo vê pêvajoyê gav avêtibû. Em jî Birêz Ocalan ji bo vê pêvajoya wî ji bo bi qawet û bi hêz bimeşe li vira bi hev re bi vê civakê şîrove jî dikin û daxwaziya me ya Kurda tev de li vira dînin ziman. Êdî artiq Kurd ji bo aşitiyê, azadiyê, wekheviyê û ji bo demokrasiyê bivin bînin vî welatî kar û xebatê xwe di wî hawî de dimeşînin. Belê ev xebata me li dora neh meha û deh meha hat avakirin. Ev ne deh meha komîsyona me hat çêkirin. Ev komîsyon bi bi Partiyê ê Kurdistanî re bi temamî hat axaftin û çîkirin. Piştî wê jî Sivîl Toplum Kuruluşê temamê Kurdistanê hat axaftin û şexsiyeta bi seydaya, alima, nivîskara, akademîsyena bi temamî hatin axaftin. Ji bo çi? Ji bo êdî Kurd çawa bi tifaq û yekîtiyê werin ba hevdu û pirsgirêkê xwe ê ê bi temamî ê bînin ziman, di wê çerçevê de ev civîn armancayê ev e. Di vê civînê de toplam 301 kes van şaxsiyetê me gava dinê gotin hatine ba hev. Ev şaxsiyet di nav wan de akademîsyen hene, parêzer hene, bişîşk hene, zîreetçî hene, îş însanî hene, siyasetçî hene, werhasil jin hene, ciwan hene, her kesim di nav vê Bîrlîk Înîsiyatîfî tê cî digire û her reng jî û her hol jî di vira de hene. Di wê çerçevê de me li vira hem roja Sebtê û hem Ladê ê li vira civîna me berdewam bike û roja Ladê jî ev civîn bi perspektîfik têr û tije em ê bidin çapemendiyê û di wê çerçevê de kar û xebata vê cimînê ê bî hawî bimeşîne. Silav û rêz dikim. Em spas dikin ji bo ê hevalê me ê beşdarî vira bûne û ê piştgirî dane vê civîna me. Spas dikim. Ez Hatîce Yüksel, ez ji bajarê Sêrtê tevlî civîna Yekîtiyê bûme. Însiyatîfa Yekîtiya Gelên Kurdê Bakur, Kurdistana Bakur. Ji bo wê derê em îro kom civîn bûne li vira. Gelek ji bo yekîtiya gelan, ji bo yekîtiya holan tevayî de ev civîn û xebat gelek girîng e. Vê pêvajoya girîng de ev xebat manîdar e, mayîde ye, xebateka mayîde ye ji bo me. Ji bo serkeftina, ji bo statûya gelê Kurd, ji bo civakak azad û demokratîk ev yekîtiyan yekîtiyan gelên Kurd tevayî Tifaqa gelê Kurd bi hev re çêbî. Lê mixabin niha berê çend car wa xebat dest pê kiriye lê me bê encam maye. Em bawer in, em bawer in bi vê civînê, bi vê xebatê tifaqa gelê Kurd çêbî, ava bî û civakek azad, civakek demokratîk û xwedî nirx, xwedî statû dest gelê Kurd bikevî. Spas. Ev civîn civîna yekîtiyê ye. Em hêvî dikin ku ev civîn ew ê bibe pêşerojê de bibe civîna netewî jî. Yekgirtin helbet di her demê de girîng e lê niha di vê pêvajoyê de girîngtir e. Girîngiya wî jî ji pêvajoyê tê. Bi rastî heta aniha bi awakî cidî yekîtî hevgirtin zêde çênebûye lê niha. Em dibînin ku êdî sazî û ew fikrên cuda xwe didin alîkî û bi fikra netewî dikarin bigihîjin hev û bi hevkarî bixebitin. Ev jî hem bawerî hem coşekî mezin dide meriv. Êdî hêvî kêm in, divê ev ji hêviyê derkeve, bi rastî êdî bibe karekî ku li ser milê me ye û 24 saet divê em bi vî karî rabin rûnîn û vî vê xebatê bikin. Ji ber wî jî em dibêjin ku Rojava hêz da me, pêvajo hêz dide me, yekîtî pir girîng e, yekîtî ew ê bibe azadî ji bo me. Her wiha wekî we jî dît ji xwe ziman bi kurdî ye, ev bi rastî coşekî mezin dide meriv. Vê heftê heftiya cejna zimanê em bi her wiha cejna ziman jî pîroz dikin divê xalê em bînin ber çav divê. Niha pêvajo wekî ku me got pir girîng e her wiha divê her kurdekî vê xebatê bide ser milê xwe wekî peywîr bigire û vê xebatê bidomîne. 15 Aralık 2017'de başladık yayın hayatımıza. O günden bugüne binlerce röportaj, canlı yayın ve özel dosya çalışmasıyla emeğin, direnişin, hakikatin sesi olduk. Özgündem sadece haber değil, hafızadır, mücadeledir, emektir. Özel dosya çalışmalarımızla yaşananları kayıt altına aldık. 2016 yılında kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen 44 akademisyen, memur ve işçinin tanıklıklarıyla hazırladığımız Türkiye'den KYK manzaraları, 40 kadın ve 4 ortak felsefi soruyla kadınların çağını anlattığımız Kadınların Yüzyılı ve Covid-19 sürecinde 53 kişinin deneyimlerini içeren Koronavirüsün Düşündürdükleri adlı 3 ayrı kitapla sesleri görünür, sözleri kalıcı kıldık. Röportajlarımız, canlı yayınlarımız ve özel dosyalarımız hız kesmeden devam ediyor. Her hafta farklı konu ve konuklarla emeğe ve hakikate ses olmaya devam ediyoruz. İlkemiz açık ve nettir. Emek, pozitif dil ve ilkeli yayıncılık. Köşe yazılarımızda, röportajlarımızda ve canlı yayınlarımızda bu esaslı duruşu taşıyan insanlara yer veriyoruz. Taraf değil, objektifiz, asparagas değil, kaynaklı habercilik yapıyoruz. Cinsiyetçi değil, toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan bir haber dili kullanıyoruz. Negatif, ötekileştirici bir dil değil, onarıcı, yapıcı ve pozitif bir dil önceliğimiz. Her cumartesi kadınlara özel bir köşemiz var. Kadınların kaleminden her cumartesi bir mektup. Kadınlar bu köşede diledikleri her konuda duygu ve düşüncelerini özgürce paylaşıyor. Özgündem sadece bir yayın değil, bir dayanışmadır. Sizleri de web sitemizi takip etmeye, sosyal medya hesaplarımızı paylaşmaya ve YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Aylık sadece 10 TL'lik gönüllü bir destekle YouTube kanalımızın katıl butonuna tıklayarak emeğin büyümesine katkı sunabilirsiniz. Bugüne kadar bize emek veren, sesimize ses katan herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Bu yolculuk hep birlikte daha güçlü. Özgündem, objektif, ilkeli ve pozitif haberin adresi.